Asya Kurdeka Bakurî ye. Naxwaze ku ser rûyê wê li ser şaşê eşkere derkeve. Ew hevzayend e. Dema ji dawa dayika xwe xuliqî zarokek kurî bû. Lê ew bi gîhanê xwe ti car nebû kur. Asya hîn zarok bû. Ji civatên jinan hez dikir. Kirasên jinan li ber xwe dikir. Ew kur bû. Lê xewn û xeyalên wê ji asoya zarokên hevalên wê yên kur cuda bû. Wexta kes li malê tune bû, min kirasê diya xwe ca xwe li xwe dikir. Îşte min hundirê xanî paqij dikir. Îşte min firaxa dişûşt. Mesela xweyê min, îşte ca min, xaltikê min, emojnê min, hani min li wan dinerê tane ev çi dikim falan. Piştê salên borî ew kemilî bû. Şer û nakokiyek gihan û laşê wê her diçû dijwartir dibû. Êdî nema dikariya wê barê hilgire. Çi barê laşê wê, çi barê zexta malbata wê. Ji malê reviya û çû Stenbolê. Niha di bin gefa mirinê de ye. Malbata min jî wek her kurdî qebûl nakin. Yanî dibêjin eger tu were axa xwe em ê te bikujin. Dibên gerek tu neyê axa xwe. Ez kurdek bakur im. Yanî ez ji Diyarbekirê pêv newêrim herin çîkik din. Ji ber aîla xwe, ji ber ji merivê xwe, ji ber însana. Niha her kêliyê jiyana wê di bin tirsê de ye û tu karek nîne ku xwe lê bigire. Asya dibêje ku civat bi qasê ajalek be jî qîmetê nade me û lê zêde dike. Hin kes hene ku keyfa xwe bi me dikin lê li derva qesta kuştina me dikin. Wexta ez di rê dimeşim, ez erebê siwar bibim, ez naxwazim bitirsim. Çunke ez ditirsim, ez newêrim têkevim nav însana. Mesela ez nikarim îşkî bikim. Ya ane mesela ez xebatê seksê dikim, ez naxwazim vê îşî bikim, ema tişt destê min nayê. Ez ane dikankê vekim ew ê kî were ji min ticaret bike? Kes alişveriş min nake. Hevzayenda Kurd dibêje ku ez bi sê caran bê siûd hatime dinê. Yek, bo Kurd im û hevalên min sivikatî bi Kurdîtiya min dikin. Dido, ez jin im. Sisê, ez jineka hevzayend im ku tim di bin zext û zordariya mêran de me. Her wisa ew bang li sazî, dezgeh û siyasetmedarên Kurd dike. Wek her kesê mafê xwe dixwazin. Partiyên Bakur ê Kurdistanî û hdp yanî di nav Kurdan de çi partî hebe yanî ji bo trans û LGBT'yî yan bira ew jî bixebitin. Yanî bira ji me fedî nekin, em ji xwe fedî nakin. Asya ji bo xemla xwe her tim tê cem kuaför Bedriye. Kuaför Bedriye ne tenê jê re dikandar, her wisa dost û yar e. Dikana Bedriye jê re wek klînîkeke psikiyatriyê ye. Pirî caran kul û keser êş û janên wê li vê derê bi keyf û şahiyê re cih diguhire. Ev ya îro bifikirin îro belkî zarokê me de derkeve, belkî birayê me de derkeve ve yaxud herangî yekê de kare yanî gerek meriv li wan xwedî derkeve kî Ew zî bi xwe kîmlîga xwe ewka xwe qebûl dike. Li gor raporeke Meclisa Tirkiyeyê di şeş salan de li tevayê Tirkiye û Bakur 34 transseksuel hatine kuştin. Herê zêde bûyerên kuştinê li bajarê Stenbolê pêk hatiye û kiryarên kuştina wan 81 ji sedî malbatên wan hevzayendan bi xwe ne. Mehdî Mutlu Rûdaw, Amed.